Emperor of the Far West. When he degaines his revolver, he can shoot a fly d'un seul geste. In the desert, there is person, never a coup de téléphone. He's a cowboy, poor and lonesome. Il a pas peur de personne. Pas surtout des Dalton. Il a pas peur de personne. Em nêzîkî Grasvaleyê dibin cangiran. Tu yê li wir bikaribî hinek bêhna xwe vedî. Em tam di wextê de hatin. Sîmên min jî bûbûn pinzot. Ka mî hene ha? Li rojavayê ji van pir kêm in. Çi baş e ku kêm in. Ma xwedêk li ser rûyê dinê ji miya ehmeqtir tiştek din heye helbet jê xeynê gejê din. Ka ne binêrin, çiftlik reseyan. Li rojavayê ji van pir kêm in. Bob, ez son dixwim ez ê heyfa te hilînim Bob. Ha, çi bi serê te hatiye heval? Pezxwir, pezxwir rojê miyeke min dibe dixwe, vê carê jî wî Bobê min xwariye. Îşte wî li çi ye ha? Ew pezxwir dişibe çi tiştî? Min ew qet nedît, ew bi şev derdikeve holê û bi roj jî ez an simek an jî parçeyek dûv dibînim. Hay Bob, Bob. Ka li van seyan meze bikin. Li ser mêrikê diçêrin. Ha ne xirab e. Ho kûçikê we heye. Ha ji min re tiştekê wisa lazim e ji bo ku miyên min biparêze. Wî bifiroşin min. Gêjedîn neyê firotinê ye. Ji we re şerîfek lazim e. Çimkî wisa dixuye ku ev pesxûr şopên xwe li dû xwe nahêle. Biyano, ji bo dagirtina zikê te goştên me hene. An jî gule hene, çi şîrîn. Ji miyan re mirin. Wisa dixuye ku li vê derê ji miyan bêtir ga tên hezkirin. Li Amerîkayê li ser manqelê ji bo her tiştî cih heye. Berdnoz, vegere cem miyên xwe, tu karê te tune li vê derê. Ev kî ye? Biyano, li vê derê hevalên biyanî dijminên me ne. Ez Lucky Luke, tenê ji vê derê diboriyam. Lê ez jî şaş mam ji ber vê pesxûrê ecêb. Me ew îkaz kiribû. Erê, me ew çend jê re gotibû ku ew li vê derê bi cih bibe, pesxûrê Alabamayê wê yekoyeko qiramiyê wê bîne. Lê qanûn, ew çi dibêje li ser vê pesxûrê ecêb ku mîhan dibe dixwe? Qanûn? Qanûn bi miyan re eleqedar nabe, ne wisa petê hûrik? Belê, birêz Qoldmît, eger pesxûr êrîşî geyan bike zê hingî dest biavêjin meselê. Min digot qey qanûn ji bo tevan bi eynî awayî dişixule. Li vê derê qanûn ga ye. Ê baş e, em ê bi xwe bi vî pesxûrî re mijûl bibin, ne wisa? Ev pesxûr ji têra xwe qurnaz e. Tirs nake erjeng e jî. Û gelek bi aqil e ku şopên xwe jî winda dike. Mirov dibêje qey li vê derê hovek heye ku tenê mîhên te diecibîne. Rojeke ga û mî wê bibin hevalên hev ên pir nêzîk. La kîlûk hebe jî tune be jî tu tişt ferq nake. De werin. Petê hûrik, tu kê vî kovboyî ji ber çavê xwe dûr nexî. Bawer kin birêz Coldmeat, çavê min wê her tim li ser wî bin. Ji aliyê zimanê xwe ve çi sevalên belengazin. Gelo, gelo çend meh hene li vê mêrgê? Ez ê wan bihejmêrim. Yek, du, sê, çar, 12. Hella hella, wekî ku çavên meha me xera bibin. Ez ez ji bo ewlehiya we min çavderî dikir. Hûn tam di wext de hatin. Min ev berçavk dîtin li vir. Oh, berçavka Turnîpot, lê ev çi dike li wê derê? A, herin cê bipirsin. Lê birêz Luke bi rastî hewce dike gelo em herin birêz Turnîpotê werek aciz bikin. Hûn dizanin ew pir meşxûl e. Ez ji mihan nefret dikim. Ji ber ku ez marolan diçînim û mî jî tên wan dixwin. Ji bo wê jî ez ê zirarê nedim mihên marolxwir. Ne ez dibêjim birêz Turnîpot ew dibêje. Turnîpot, ê hûn ê vê çawa îzah bikin? Berçavka we li mêrga Bîrnoz hate dîtin. Min tu tişt nekir û ez ê tu tiştî jî nebêjim. Şerîf. Girtina birêz Turnîpot hûn heneka dikin heral. Bê sûc e, wî têxin bin çavan, wezîfeya xwe bikin. Erê, îcar resam ji Gorkoler re dibêje, Eger hûn pera pê bidin, ez ê ji we re xwezaya mirî çêkim. We bihîst? Ez ê hewl bidim. Cihê we pir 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 baş û rehet bi birêz Turnîprop. Hûn mirovên wêrek digirin, lê belê pesxûr hê li derve ye. Werin! Ev çû. Covid, hûn baş dizanin ku alerjiya min çêdibe ji ber herî. Hey, ji bo ku em xwe ji van miyên pîs xelas bikin sedemeke din jî derket. Pac-Man wî laşî ji holê rake. Lucky Luke! Lucky Luke! Bes xwe ew dîsa vegeriyaye û biradê min xwariye. Ez bi çavê xwe nebînim ez ê bi hebûna pesxûrî bar nekim. Beqal Foodstock wî jî ew ê şev dîtiye. Ez ji xwe re li tel û deviyan digeriyam û bi carekê min dît ev şû bi qasî çiyayekî mezin bû ev şû îca devê wî çavê wî birûsk avêtin der diranê wî wekî şûr masûlkeyê wî ecêb giran bûn. Wî pesxûrê hûn xistin vî halî. Na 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 miyekî wisa kir pesxûr ji holê winda bû nebû îca miyekî êrîşê min kir Wê heta mala min da dû min, wê hîs kiribû ku alerjiya min çêdibe ji wê ya pişû. Oh, wellehî hurmeta van heywanan ji tu tiştî re nemaye. Rast e. Min nêrînên Fusok bihîst, ez beziyam min dît ku miyek şibakê direve. Hûn ê wê nas kin? Ji bo parastina xwe tu yê tiştekî bibêjî? Herhal hûn ê îfadeya mihekê nestînin. Ez wezîfeya xwe dikim. Biro ser delal tiştekî bibêje xwe biparêze. Hadê. Hûn cezayekê piçûk hûn ê wisa nikaribin xwe ji vê meseleyê xilas bikin Bîrtnoz. Ji niha û şûn ve baş hey ji miyê xwe hebin. Hûn dizanin êdî em ê çi bikin Bîrtnoz? Erê, em dikarin kûçikê we perwerde bikin ji bo ku miyên min ji pezxur biparêze. Ma hûn nabînin ku ew dixwazin henekê xwe bi we bikin? Gavanên gayan her tim henekê xwe bi şivanê miyan kirine. Ez her bi hêvî me ez ê rojekê ji wan ispat bikim ku mî bi qasî gayan bi esîl û rûmet in. Li min biborin birêzan, gelo li van dera ye ew pezxurê ku xofeke mezin li herêmê belav kiriye? Ez nêçirvanê navdar Ed Warmgarn. Çi cihê ku pezxur li wir be, Warmgarn jî li wir e. Mî, mî, mî. Ehmeqiyeke wisa min şaş û metal dihel. Na, na, ne darik, mî, mî. Xuya ye kêfa wî li cih ye. Divê tu van miyên ku ji vir dûr dikevin vegerînî vê derê. Ba, ba, tu dibînî ne, tu yê miyan bînî. Hu me hu me. Em êdî nalîzin. Ez dikarim herim bi meyane biçêrim. Hêvî dikim ew ê di rewşa talûkeyê de me agahdar bike. Ez jî hêvî dikim. Birndoz, Gelo mîhek we heye ji bo em wê têxin dewsa bizinekê? Ev teknîka nêçira piling û fîlên Bengalê ye. Ha wilo, mî dibare li ser vê yekê pezxur ber bi wê ve tê û dikeve çalê. Wê qet hesan nebe. Baştir bû ku mirov xwe bi carekê ji Bîrdnoz xilas bikira. Em ne pesxurên dirinde ne hê Black Smith. Ax, ev çima nabare? Gelo hûn naxwazin bare bar bikin? Ez xwe zêde wek miyan hîs nakim. Wa yek bi serê xwe ye li wir. Lê deng jê nayê. Ew biborin. Ax, ka guh bidin, ew tên. Bîrdnoz hûn çi dikin li vir? Ez ê li Zekariya xwe binêrim. Divê nêçîr xwe di nava bêdengiya mirinê de hîs bike. Tê dîtin ku qet ne xema we ye miyên min, ne wargûm. Bêdeng bin û xwe veşêrin. Ku hûn di cihê wê de bûna min ê wê çaxê halê we bidîta. Bêdeng! Ax, ez birîndar bûm. Na, na. Wan bera ser çi dan? Ew nelebitin ez ê herim binêrim. Zekarî, we Zekarî birîndar kir. Tamam, baş e, ew dubare dengê tiştekî tê. Werin Birtnoz. Wan gazî min kir. Ev şahidek ehmeqa ye. Bi taybetî jî di vî temenî de. Çi kûçikekî ehmeq, pozê wî qet bêh jî nastîne. Ez bêhnê nagirim. Hûn ê niha bibînin. Ax, wî bêhna tiştekî stand. Ew ber bi kerî ve diçe. Ecêba giran. Ha, ew pesxur e. Ka wî ji min re bihêlin zû. Miyên min! Hûn ê miyên min birîndar bikin. Lê belê ev tivinga min e. Allah Allah, ev çi pesxurekî ecêb e. Hûn diçûn komkirina kuwarikan, he? Na, na, ez li dû pesxurî bûm û ez qanî kirim ku ew tiştekî pir bi talûke ye. Tenê bi kêrekê hûn didin dû cinawirekî û bi qasî çiyayekî mezin e. Ev çi cesaret e, he? Cardan, cardan kûçik poşman dibin bi girtina bêhnan. Ez dibînim hejmara we gelek e, pêdiviya we bi min nîne. Ê ez we bi miyên we re rehet bihêlim. Hûn dibînin birêz û divê mirov tu car hêviya xwe ji mirovan nebire wê di nêzîk de mî û çirek bi hev re biçêrin. Ev mêşan çê dikin. Miyên ku bi çêlekan re têkilî nav hev dibin, mêşan çê dikin. Werhasil Em car din vegerin nêçîra xwe. Hûn dibînin şev hîn neqediyaye. Binêr Luke Bridget jî ji nav me çû. Belê, roja girtina wî nêzîk dibe. Wextê wî çênebûye ku şopên xwe winda bike. Tiştek li serê min de li qewaglûm, pesxurekî ku roje mêyekê bixwe îca ka rêxa xwe li ku derê dike. Ew rêxê nake, nava xwe vala nake. Ji ber vê yekê ew pir xerab e. Hay jê hebin min xevik danîne. Min bi darikan ew îşaret kirine. Ez herî bi derkî bînim. Ji bo ku hay ji kûçikê we hebe me pêdivî bi kûçikekî heye. Ha! Ha, binêrin, şopên heywanekî nenas. Sê pêçiyên wî hene, nêzîkî çar metre û 200 kîlo ye. Ew ev li ser sîmên xwe dimeşe. Harîkaya sedsalê ye. Hûn dibînin birêz Lûk, bi rastî jî pezxur heye. Hum. Hûn ji min bipirsin ev rêç pir xwezayî xuya nakin. Zû, ew nêzîkî me dibin. Hera leqeder bibe petê hûrik, em ê wan wisa bitirsînin ku nava wan biqete. Ez rûreşê karê xwe me. Xwe nêzîk nekin, pezxor li nav daristanê ye. Erê, em jî dizanin. Ku nêzîk bibin hûn ê kesin bimirin. Niha jî lîstika mezin. Ha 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 ha! Hûn ê wan bibînin çawa wekî kîvroşkan direvin. Ka werin vir. Nêzîk nebin! Ma çi gerek dikir ev dûman? Ji firnikan derxistine gumanên fikra Kolmît bû. Ev dikuxe? Ew pir qelew e. Dibe ku wî miyek bi temamî daqurtandibe. Miyên min! Wê çaxê ez ê jî lê dim. Na, na, lê na! Na, na, na! Gule direşînin. Em herin hede. Min qet şopên ewqas ecêb nedîtibûn. Cinavirekî dojehî. Şop, ha li vir, li ber zinaran winda dibin. Ez diçim. Ez ê jî herim li kerî binêrim. De herim vê nûçeya baş bigihînin welatiyên xwe. Kîjan nûçeya baş? Ê ew mafdar bûn. Bi rastî jî pezxor heye. Îca te serê wî bidîta. Dema tiraşê we rûyê xwe jê kir Blacksmith? Yanî kêra min, kêra min a tiraşê pir mezin e û. Axir we ew dît he? We pezxur dît? Ka bisekinin, cinawirên şox û şengan her tim ez di bin tesîra xwe de hiştime. Wî êrişî Blacksmith kiriye. Ew mî ji bo gelê me xetereyeke mezin in. Sedema hatina pezxur ev pez bi xwe ne. Heta ku ew li wir bin, ew ê jî li wir be û heta ku ew li wir be, wê rehetî ji me re tune be Şerîf. Kerem kin birêz Goldmith. Divê biryarnameyeke dersînorkirina miyan were morkirin. Biryarnameyeke? Hûn bawer dikin ku ev tiştekî rewa ye? Li vê derê legalîte ango rewatî ga bi xwe ye. Berdnoz Berdnoz, muhleta pêkanîna biryarnameyê derbas bû. Divê miyên we herêmê terk bikin û divê îro terk bikin. Na, qetîyen na! Hûn dizanin, lê belê ji bo we ne baş e. Hûn qet xwe aciz nakin. Na. Berdnoz! Li vê binêre! Patron! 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 Pezxur çêleke xwariye. Pezxur! Lê belê kîjan pezxur? Wî ew bi carekî daqurtandiye. Heta quloçên wî jî. Ez baş fêm dikim xemgîniya te Coldmeat. Ez ê postê wî bînim. Eger ez zanibim ez ê bi rojan li pey bigerim jî. Îca ev pezxur ji ku derket? Lê ev ne mimkun e, ji ber ku pezxur em in. Li vê derê ne mimkun e ji xeynî me pezxurên din jî hebin. Hûn pir rast dibêjin. Belkî Lûk. Ewqas li ber xwe nekevin, çêleka we dijî. Lê tu yê nejî. Red, zû wî bigire. Erê, lê na, petê hûrikê dî pir eciz bû ha. Hûn tev ecêb û giran in. Qanûn negaye, ez im. Û û wekî din jî goştê min ya pir xweş e. Te jê xwar? Diviya bi xwe ji laşên wan xilas bikira. Tiştekî ne baş e hederkirina ev goştê ev çend xweş pir eyb bû. We mî xwarin. Goştê miyê ji yê ga cuda ye. Ev ji bo qenciya bajêr bû. Bazar dije çêlek in, ji ber vê yekê mî. Mî pir zû zêde dibin. Em bibin hevparên hev Cold Meat. Pêşeroj a danûstendinê ye. Di navbera çêlek û mêyê de her tim wê yek hebe ku destekê bide ya din. Hûn rast dibêjin, de em goştên xwe bikin yek. Em ê goştê mirîşkan jî bifiroşin. Û goştê masiyê somon jî. Û zindiyên din ê deryayê. Tevî kelem û marolan. Axir çîrokek bi başî xelas dibe. Nexwe rewşa min her çî xirab dibû bi vê çîroka goştxuran har. Ez ê wî bigirim. Rojekê ez ê wî pezxurî bigirim. Ez ê bigirim. I'm a poor lonesome cowboy.